Dem baş bînerên hêja em nûke li pîşesaziya Nizarkê ne. Pişta pêşangehên trombêlan diyar e ku li vêre xirvebûnek dirûst bûye. Beriya çend rojan jî yanî cadeya sereke Barzan hate girtin. Qaymeqamê Duhokê lanên peywendîdar hatine ser xetê yanî ji bo çareserkirina arîşan. Em bizanîn ev nûke heman arîşe yan jî arîşa wan çi heman. Got me yê girtîn, em jî bi dîf re hatîn. Ev çend car dikal me girtin. Hindî em ê tînê arîşa me hel nakin. Baş e, ev her ew arîşa cara dî heve nerazîbûn diyar kirî? Belê he, cara dî jî girt bûn ev me me xwe nerazî kir. Gotî bo îlacekê lê kin. Îlacê lê nakin. Em vê spê dihatin dikanê me girtî. Cara dî hîn serindek xala rê kevtibîn. Ew xal çi lê hat? Ew xal gelek xerabtir bûn şê dibeyî nûke. Çi îstîfadê kesê tê de nebû. Kes neyê razî ye. Wextê kes neyê razî bîtin, xel mecbûr e bîtin, kom bîtin. Çend dikan nike de digirtîne? Xwedê ez tekî nizam bes îman nêzîkî 20 tekane 20 tişeka wan e teqrîben e. Ev ji eve dest pê ke dê subayên dehê dî girin dê bîstê dî girin eve şolawa ye ema. Ev ê ku hatine girtin yanî her ji ber sinfî û ewan tişta bûye? Ne exleb ji ber navbira ye. Û navbira jî îlaca hey ew wan nevêt îlac ken ew wan vêt bîte fawze. Yanî evê divêrê heke rexeya me jî nemizan kanê ew wiha jî ne heke wiha jî hebe wisa çênedibû. Hindek nûnerê tewe çûne di kombûnê de gel wan de derkeftin bo ragihandinê ji axiftin gotî ew alî şêt me hatine çareserkirin û me kêşe neman. Gote me. Ê gote me bes çareser nebûne ne ma heke çareser bûna çawa mirov xirê nebara. Çareser nebûne û çareser jî nabin. Baş e berî çend rojeka hindek ji kesên vêrê çûbûne Hewlêrê jî. Belê ez çûm çûm. Hewa çi kir li wêrê? Em çûne wêrê me arîşa xwe bi wa got me gotê ev e bo me çi nakin. Hema ev e qeze ku dihokê bo me bikin bo me nakin. Me arîşa xwe bire wêrê me gazina xwe gihanda wa gotî înşallah de bo hewe be sekîne rêkekê. Me jî gotê dê şikayê ev rûke dê ezilkirin ku heta wê rojê belkî em şên îlacek dê bo he ku neyne ezilkirin heta em arîşê hel dikin. Hêjta em nehatine ve em li vêrê em spê tên dikan hez. Belê. Daxwaza çi dikin, çi dibêjin? Em daxwaz dikin hema bala xweş me vekin. Me çi mişkîle nînin. Ew tiştê ew dibêjin tecawiz, tecawiz nîne tecawiz. Tecawiz tu tu xaniyekê tecawiz ava ke, ev e dikanê di me ne, wî wextî dayne alemê, qet'e dane alemê pêş dikanê ve. Xelkî pê çene ava ket. Xel mecbûr bû. Min bi xwe şirîkeyê dît, te bi xwe dît, me bi xwe bi nîvî çêkir, kirine sê, kirine du, kirine deh welê kirin. Pêş çavê tu wa. Belê? Ne hema vê spêde hatiye girtin. E, vê spêde belê. Belê. Kanên me berî nike hatibûne girtin, bes teblîxê dayne me di êne girtin ve elesas. Sebaret nav bira û sinfin mixalife me hebîtin bila bên di xurama xwe deyn, bo me helkên rêkekê benê. Me tecawiz nekiriye ser erdê hikûmetê. Em hêvî dikin me vî babetî çareser ket, em hewara xwe digihîne bira gewreyî, em hewara xwe digihîne hikûmetê. Bes dikanê di me bigirin. Tu zanî xir feqîr û hejar in vêrî. Yanî yewmiya rojane bi xwe şol dikin. Yanî ew xalê hîn serê keftî berê nûke cêbecî nebîne. Ew xale yê gotîne me bes berjewendiya me da nînin yanî gelek. Geleka dikanê nîvek qet'eya ava kirî bo hevalê xwe nîvek bûyî nîvek bûyî. Ne pê çêbûya ava ketin. Tê digehî çawa? Bi cavê li vêrê dê bite arişê. Arişê di mezin dê li vêrê hilden, geleka yê dikirîn û firotîn, geleka nîviyê di ava kirîn. Ev mişkile dê hilden yanî hikûmet vê di vî babetî xwe lê bikete xudan çareser ketin. Belê berê nûke dikana me. Belê ew vekiriye. Bes tu maye dûra me jî ye. Ya me jî mişkile me hemîn av birre. Belê. Belê teblîxa hatî ve biga ve muşkila min yani ez dîwarê xwe rikim banê min de kevin. Muşkila min xir ev e. Em jî digel hemiya me vit helek bo vî tiştî hebit. Çku me da herek dokê nehêle. Heta Hewlêrê jî çûn ev muşkila ji te safî nebî. Em daxwaz kirin ev vî babetî bi domahî bînin. Gula leşnekî bigeriye. Yani hewa dibêt rênmaya biguherin çunkî ew dibêjin rênmayên me de dirêst nîne dikan yanî navbir û sinfiyan bête guherîn. Navbirê dayne û rênma jî di sînayê de yanî torneçî bit anfîter bit an wehêrmen bit hewka ve hemîr gelekî ne naguncit. Ma berî nike 2014 2014 min navbirra dayê. Ne vê gavê ye. Hewan digot ya kevin me çi eleqe pê veyne bes 2014 ya 2023 ey nefsî hesab ey hesab. Ev dikanê ev dikatine girtin ew bûn evê pêgirî bi rênmayê parêzgehê nekirî û layenê peywendîdar. ku axir rên ma ew bûn mecalekê biden yanî hikûmet piçekê lîfa biçîtin hindekê lîf berden lîf hindek qerarêt îdarî neyêt qanûnî lîf vê texa hejar biçin ku ew jî îstîfadê bikin û fewda jî nekevte bajêrî. Biryar ew bû bi şiklekê am ku evê dikana xwe teqsîm kiriye çendîn dikana nêzîkî nîveka bû pêlin nîveka raken. Bo nimûne meselen dikaneke ya kiriye heft dikan yê gotiye sê ya pêle çara rake. Evê digirtîn ew newê hîç îltîzam nekirî. Heke hebûyne ev rike ku tarîxa yazdey hefte nêzîkî 20 kesa ji wê sînaeyê hatîn talebê dayne belediyeyê gotî em dê pêgiriyê keyn ka çi lazim e em dê keyn. Lê evê hatîne girtin ew in evê ku hîç pêgirî varên ma nekirî. Li Rêveberiya Giştî ya Berhênanê qaymeqam bî, hîn bîn, hemî bîn, gel kom bîn û hindek Ser de şita razî bîn. Belê, belê. Dîv wê rezamendiyê hîn her ser wan xalan ê tu wê kom bînê? Belê, belê. Axir rên ma evê ji mihafazê hatîn û axir kombûn hatiye kirin û kîtaba resmî bo me hatî ew e ku qerareka îdarî ya dayî, ne ya qanûnî. Heke ji layê qanûnî ve çênabît ev tişte bo wa kiriba. Bes bo wa kir çiko texeka hejar in, çiko kes û karêt me ne. Gotê baba evê navbir çêkirîn, evê qit'a xwe teqsîm kiriye çendîn qit'a hindeka bû pêlên hindeka rakin. Yanî eve tiştekê gelekê baş e. Dîsa tiştekê dijî bû kir. Evê sinfê wa bedil kirîn. Mesela yê dayê bû fîteriyê, yê kiriye sabaxê, yê gotiye baba evê jî dîvçûnê bû bikin, evê jî bû helken. Evê kiriye du tabeq û kiriye şiqe, manê çênabî sînaê tu şiqe çêkey. Yê gotî dîvçûna wê jî bikin, çareseriyekê bû bikin. Yanî hikmeta li dîvçûyî lazim e ew jî li dîv me bên da ku dikanê te wan negirin. Evê îltîzamê neket, evê îltîzamê neket dê dikanê te wat girtî bin. Û evê dikanê te xwe veket jî bêy hikmetê dê emir qebzê wa derkevî, dê şikat lê te kirin.